Ji dema pênc rojan de teroristên Daişê bi berdewamî ji deverên Tilafirê li Iraqê ber bi Sûriye ve derevin û li gor şîrovekarên leşkerî ku eger rê bê birîn di navbera Mûsilê û Reqayê wê gaveke leşkerî giring be. Li Rojavayê bajarê Mûsilê hêzên pêşmerge û hêzên heşda şeعبî dûrî hevin bi dûrahiya 19 kîlometran û ew birfirehî rê dide teroristên Daişê ku bi karwanan ji wir birevin. Ji aliyê xwe de serkirdeyekî di hêzên pêşmergên Kurdistanê de got ku ew rê riya dawî ya Daişê ye ji bo ji Mûsilê û derdorên wê derkevin ku rojane 200 ta 300 otomobîlên Daişê ber bi Reqayê li Sûriye ve diçin. Tê zanîn koçekdarên Daişê riya navbera Mûsil û Reqayê ji dema sal û nîvekê de bi kartînin diçûn û hatina xwe de. Hin agahî jî hene derbarê birîna çekdarên heşda şeعبî ya Iraqê ji wê riyê re ku xistine bin kontrola xwe de piştî ku dema dawî çûn û hatina Daişê tê de zêde bibû. Li aliyekî din û li bajarê Reqayê Sûriye yê ku bingeha serekeya Daişê ye li Sûriye 3000 derbeder ji wî bajarî derketin ber bi aliyên rêzgarkirî li derdora Reqayê. Ew jî ji ber sitemkariya ku wan terorîstan li wan dikir. Li gor agahiyan ku bihêtiriya wan derbederan ji gundên hezîma hikûmî ye û niha li devera Ên Îsayê bicih bûne. Hêjayî gotinê ye ku hevdem li gel operasyona rêzgarkirina bajarê Mûsilê yê ku terorîstên Daişê weke paytext ji xwe re bi nav dikirin, amadekariyên rêzgarkirina bajarê Reqayê li Sûriye tê kirin. Biriya birîna riyên pêwendiyan di navbera her du bajaran de û dorpêçkirina terorîstên Daişê di wî bajarî de berî destpêkirina êrişên esmanî yên gûr ji aliyê balafirên hevpeymaniya navdewletî ya dijî Daişê bi serkirdayetiya Amerîka. Şêrîn Kîlo Ark